Nahajid Rezede Agahiya filmeki Nuheye. Filme Christopher Nolan yebnave Odysseus. Efsane ya Homeros aliye Christopher Nolan ve وەکە فیلمێکی سینەمای هاتی ئامادەکردن و هەفتێ vê mehêde wê li hemû cîhanê bikeve sînemayan em ê him agahiyê vî filmî bore parve bikin him jî dublaja film ji aliyê hevalê me ve bi Kurdî hatî çêkirin bi rastî pir kêfa min jê re hat hêvî dikim hûn ê jî biecîbînin ka min erin bê xebateke biçawiye. Çi tê bîra te ka bêje? Jina min kurê min Lê wekî din serkeftina me ya şer alî min bike ku ez vegerim malê. Divê sermiyanekî vê malê hebe. Ez dixwazim tu min hilbijêrî. Wê kralê îteka paş ve vegere. Na wê venegere. Lê ku vegere û van xwezgîniya bibîne wê çi bibe? Ti hezreta bavekî ku te qet wî nediye dikişînî. Aynı wek bêjiyekê. Kî li jina te û kurê te dinêre? Tu dibînî Bavê min vedîgere me. Ji bo dolhildanê bi her tiştê xwe vedgerim. Hadi em herin! Kî pêra bin divê bimrin. Ez dikarim wan xilas bikim. Em diçin! esas divê tu qedera xwe bigirî dest xwe. Cîhanek wisa tune. Tu kes nikare li hember vegera min bisekne. Xwedan jî Rasta rast bi pêş ve! dibêm dixewre çû. Cinawir, windabûn û daxwaza vegera malê. Rêwîtiya Homeros ku bi hezaran salan têve gotin di hevdê tîrmeha 2026 de bi kameraya Christopher Nolan tê ser ekrana spî. Filmê di Odysseus bi pîvanên IMAXê cihên kişandina film ên rasteqîn û paşxaneya xwe ya çandiya ku dirêjî Troyayê dibe di navenda rojeva sînemayê de ye. Alî min bike ku ez vegerim malê. Di Odysseus ku behsa rêwîtiya salan a Odysseus ê ku piştî şerê Troyayê hewl dide vegere Îtaqayê dike, vê carê sînemaya Christopher Nolan bi mîtolojî, deriya, bajarên antîk û çîrokeke mezin a vegera malê re tîne cem hev. Film bi mekanên xwe yên rastî yên kişandinê ku ji deryaya Spî heta Îzlandayê dirêj dibin, çîroka Homeros ku bi hezaran salan têve gotin, bi zimanê sînemaya îro ji nû ve ava dike. Film di hevdê tîrmeha 2026 de dikeve sînemaya. Matt Damon can dide karakterê Odysseus ê ku piştî şerê Troyayê hewl dide vegere welatê xwe Îtaqayê. Di qadroya lîstikvanan de navên wekî Anne Hathaway, Tom Holland, Zendaya, Robert Pattinson, Lupita Nyong'o û Charlize Theron cî digirin.